Muhammed Saîd Alûçî. Min dixwest ji we re behsa vê bikim. Siyasetmedarekî Rojavayê Kurdistanê naskirî ye bi rastî. Sala 1945 an li Amûdê ji dayik bûye. Ev 33 sal in li Almanya li bajarê Freiburg dijî. 20 salan berpirsê rêkxistinên El Partî bûye li Almanya. 52 salan siyaset kiriye, ranewestiye. Şev û roj kar kiriye. Lê piştî 52 salan dîtiye ku bi rastî siyaset teşqele ye, serêşî ye. Dev ji siyasetê berdaye, berê xwe daye çêkirina tabloyan, resman çêdike. Min dît, hûn ê niha jî bibînin, tabloyên gelekî ciwan çêdike. Ne tenê ev, Ew beşdarî bi sedan heta bi hezaran civîn û xwepêşandanên Kurdan bûye li Ewropa. Di nava van salên dawê de di oxira siyasetê de li ser hev hûn zanin çiqas kîlometre meşiyaye? 750 hezar kîlometre qut kiriye li Ewropa. Tenê ji bo siyasetê yanî çûye meşan, çûye civînan, çûye mêtîngan, çûye kombûnan, çûye xwepêşandanan, çûye newrozan, çûye festîvalan. Hema çi ji bo kurdewarî hatibe bîra we ew tişt kiriye. Lê piştî 52 salan gotiye ev îş min re nabe ya baş ew e ez ê ji xwe re sûret û tabloyan çêbikim. Çend tabloyên wî me anîne ser ekranê ji xwe re lê binêrin. Hobiyekê bûye. Binê ev tabloyên wî çêkirine. Hûn ê bibînin gelekî weke kesekî profesyonel ev resim çêkirine bi rastî. Destpêkê weke hîwayet bûye, meraqa wî ew bûye ku bibe ressam lê li dawî nebûye. Nebûye şans, berê xwe daye siyasetê, bûye siyasetmedarek, 52 salan siyaset kiriye, lê piştî 52 salan careke din vegeriyaye hîwayet û hobiyên xwe, ev tabloyên Muhammed Saîd Alûcî ne. Ez ê biçim Almanya bajarê Freiburgê siyasetmedarê berê Ressamê niha Mihemed Seîd Alûçî bi min re ye. Mamoste Mihemed bi xêr hatî. Bi rastî hemû Kurdên me Rojavayê Kurdistanê te nas dikin, te weke siyas, kesekî siyasî nas dikin. Kesek te weke ressamekî nas nake, min dît piştî 52 salan te vegeriyaye resmê û te resim çêkirine, pir xweşik te çêkirine bi rastî. Te çima piştî 52 salan dev siyasetê berda? Wellahî ez nisa nikarim xweşik bêjim. Bi xwe ez kongra Îttîhad Siyasî a dawî ez hazir bûm a 2014 û wek tişkî hima tu carî min meznayê nepirsî bes min got hima ez ê xwe bireşihînim ji bo qiyadê jî zêdeyî sed 120 denga me anî bê ku ez keskî bibînim lê mixabin hevalê me xwe berê hevdû dîtibûn û xwe bi hev girtibûn û qaîmak çêkiribûn, bela kiribûn li ser xelkê axilbe wan ew hazir kiribûn û ew derketin. Cardî jî yanî ji mir nexem bû bi derbkê rê ez hatim vegeriyam keskî îtîsal bi mir nekir. Yanî negotin ne wer civînê gerek ez şêwirdarê lijna merkezî ba ma, komîta navendî ba ma lê keskî îtîsal bi mir nekir. Heta ana keskî negot ne wer civînkê, ne şêwirik bi min kire, ne vir de ne wir de. Berî her tiştî ez spasiya dixwazim spasiya we bikim û ez serê xwe da ditewînim ji bo Berzaniyê me yê mezin îro roj rojbûna wî ye. Em ser nehcê wî ne bi rastî lê mixabin partiyê me gelek dibêjin no em Ser nehcê Berzaniyê mezin in lê Berza emeliyan tiştekî wilo yanî gelekî ew û Mamoste Mihemed Seîd Alûcî, te çi nexweşî di siyasetê de dît ku te tu dibêjî êdî piştî 52 salan êdî pişta xwe didim siyasetê û berê xwe didim çêkirina resman? Ez dibînim berê wan ne yanî ne serrast dimeşin. Bi siyasetê xweşik li gor wextê ana nameşin. Hîn eşka yek merkezî heye mixabin tu nikarin hevalê xwe bi rêxistin bikin. Li gor rêxistin nîzama daxilî a partiyê qet li gor wê nameşin. Bê rêxistin nabe siyaset nameşe lê nîzamek jêr divê û ew wê nîzamê bi cî nayînin ji ber vê hawî nikarin endamê xwe jî bi rê ve bibin û mixabin di vê wextê de wextek gelkî hesas e, wextek gelkî nazik e, gava ku nikaribin hevalê xwe bibin û bînin û tewcîh bikin eva ya nema Ev jî rexneya te ye li serkirdeyên siyasî yên Kurd zor zor spas. Ciwan te çêkirine bi rastî destê te sax be û lê lê edî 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 dibî bêjin yanî ressamê Kurd Mihemed Seîd Alûcî. Wallahi hîwayetê va wel min pirsî partiya min min nepirsî. Em li te û li hemû kesên. Kak Mihemed. Vanê wer hene win her serkeftî bin. Zanî em li her kesî dipirsin û kesek li wan napirse. Yani zor zor spas. Muhammed Said Aluçi siyasetmedarê berê û ressamê niha yê Kurd ji Almanya ji bajarê Freiburg. Mîvanê me bûyî.